Belê temaşevanê ja wek em zanin ku tevî qedexekirinê xelk daketin kolanan û mom li ser xaniyên xwe vêxistin. Li ser vê yekê em ê berê xwe bidin nûçegihanên me li Rojavayê Kurdistanê da ku em bizanibin ka xelkê çawa ev roj roja Newrozê derbas kirin. Destpêkê de ez ê berê xwe bidim Hesekê Hesekê cem nûçegihanê me Dara Ebdo. Dem baş Dara Newroz li Hesekê derdora Hesekê çawa hate vejandin? Hest û helwêstên xelkê çawa bûn? Dem baş Newroz te jî pîroz bû hemî kemer. Bi rastî li bajarê Hesekê yanî ew rengê Newrozê wek berê yanî nehat lidarxistin lê bi rengê seyranê bû. Yanî gund diçûn gundewarê Hesekê em bêjin Fendî, Cemîliyê ev cihên wilo xweş hene dar lê hene. Belê. Rengê seyranê xelk çûn yanî ew rengê govenda mezin û rengê em bêjin firqa tembûrvan ev tişt tune bû yanî her malbatekê du malbat yanî wê ji xwe re muzîk li gor xwe wê çê kiribana wê dîlan kiribana. Her wiha yanî çûn û hatin jî bi rastî gelekî kêm bû di navbera xelkê de. Ji ber hinekî metirsîn hîna yanî di nav xelkê de çêbûyî ji tirsa vê veyrosa a korona. Nisbetî Hesekê ji xwe yanî Newroz taybetmendiya wê li Hesekê çi yê? 2015 ew komkujiya li Hesekê çêbû ku zêdî 57 kesî jiyana xwe ji dest dan. Ew wilo rengekî hiznê heye, rengekî li Hesekê bi rastî heye. Her Newroz tê yanî ev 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 rengê hanê li Hesekê li xelkê Hesekê diyar dibe. Belê. Wekî din nisbetî belê. Belê. Dara qedexekirina hatûçûnê li li cem we hatiye ragihandin. Xelk heta çi qasî, heta çi astê pabend in, multezim in bi wê biryarê? Yanî bi rastî yanî ew çûn û hatin qedexekirina wê wê ji roja duşemê dest pê bike. Îca heta anha ji xwe yanî em nizanin ka wê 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 çi rengî wê dişem were wê çi rengî xelkê miltezim bin vê ya. Lê ew gor yanî tiştê li ber destê me û ew yanî qedexekirin yanî wê ji xelkê re meselen mesmûh bike herin dimnê taxa xwe de herin dikanê ji xwe re nan bînin herin firnê nan bînin herin dikanê Yanî tiştî wilo wê bînin. Wekî din wê yanî keskayî bisekine, keskayî bê rawestandin yanî derbaskirina keskayê kifêkî bi wê bê rawestandin ev jî wê hebe. Lê çûn û hatina yanî orta taxekê û taxa din wê qedexe be. Baş e, Dara, Dara dawî pirsyar beriya çend rojan tu bi me re beşdar bû te got xelkê me Tu kes pabendî bi rênmay, rênmayên tenduristiyê nake, tu kes kemame nadin ber devê xwe. Niha heta roja îro ew tişt dîsa di nav xelkê de tê dîtin. Yan çandek hatiye di nav xelkê de belav bûye, xelk êdî pabend in bi rênmayan û bi ferman û biryaran. Yanî li gorî li gorî yanî hecmê ê ku vê nexweşiya hanê û metirsîna vê nexweşiya hanê dîsa jî ez dibêjim yanî rengekî gelkî kêm in nisbetê ê ku xwe diparêzin. Lê yanî wek anha ez dikarim bêjim hin bi hin yanî xelkê ku di firnê de kar dikin Kemama da tînin, ê got di di dermanxana de yanî ê got di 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 met'ama de di yanî heyî yanî çêbûyî hindik lê ev xelkê xelkê ê got di di cada dimeşin bi rastî gelekî kêm e yanî tê ji ji 500 hebî incex yekî bibînin ew kemame danî belê. Gelek spas Dara Ebdo. Nûçegihanê me ji Hesekê carek din cejna te pîroz be. Ji Hesekê ez ê berê xwe bidim Qamişlo li cem nûçegihanê me Sebrî Fexrî. Dem baş Sebrî cejna te pîroz be. Dixwazim tu ji me re behs bikî Newroz li Qamişlo li derdora Qamişlo çawa hate vejandin xelkê çawa ev roj derbas kirin? Dem baş, cejna we jî pîroz be. Li bajarê Qamişlo îro ne wekû her sal gelekî rêceyeka. Di Hesek ji Hesekê Dara Ebdo nûçegihanê me amaje bi wê yekê kir ku hêdî hêdî xelk pabendî bi rênmayan dibin û îro jî wekû her sal xelk daneketibûn kolanan Newroza xwe bi şêweyekî tekane li dar xistibûn. Sebrî eger tu dengê min dikî pirsa min ew bû Newroz li Qamişlo çawa hate vejandin? Hevkarên min dibêjin peywendî bi Sebrî re hatiye birîn heta ku peywendî were careke din em ê vegerin cem nûçegihanê me Sebrî Fexrî lê niha jî ez ê berê xwe bidim Dêrikê cem nûçegihanê me Ehmed Sofî da ku em bizanibin li Dêrikê li derdora Dêrikê li Girgêlegê çawa ev roj hate vejandin. Dem baş Ehmed Newroza we pîroz be. Dêrik îro çawa pêşwazî li Newroza sala 2020 kir? Belê destpêkê cejna we jî pîroz bê, cejna hemû miletê Kurd, cejna pêşmergên qehreman di sengerê şera de bi taybet em cejna serokê netewa Kurd Serok Mesûd Barzanî pîroz dikin. Bi rastî Newroza îsal li Dêrikê Newroz bi rengê kombûnê nebû ji ber biryara Encûmena Niştimaniya Kurdî Her wiha biryarên diyê ku derketîn kombûn hatibûn qedexekirin wekû salên borî em bêjin komên Newroza derkevin û xelk lev bicivin ew reng nebû tenê xelk bi rengê seyrana ji xwe re derketin hinek li Endî werê hinek li ber Seda Borzê her wiha li aliyê Girkêlegê li ber wî çemê gundê Helêq û li wa devera xelk bi rengê seyran e, ew jî bi rengekî hindikî ne bi rengekî gelek bûn. Baş e. Ehmed, yanî çend rojî dî qedexekirina hatûçûnê wê li cem we were dest pê bike. Xelk çiqas amade ye ji wê yekê re, xelk çiqas pabend e bi bi rênmayan, bi biryaran, bi fermanan? Bi rastî ev çîroka qedexekirina çûn û hatinê hinkî zehmet e li ser milet rastî. Ew karîna milet ku karibe li malê xwe her tiştê pêtiviyê jiyanê pêk bîne ew ji karîna milet gelkî mesir e. Ew hêza aborî li cem miletê Kurd Rojavayê Kurdistanê de tune ye ku wê karînê di embara de di malê xwe de pêk bîne ji bo nikaribe wê çûn û hatinê bike. Ev hinkî zehmetiyê wê hene lê hêvî heye ku ew çûnûhatin navbera gunda eger em bêjin Dêrik û gundê Dêrikê de ew ew çûnûhatin yekser bi cîbicî nebe tenê di navbera bajara de ew ew çûnûhatin were qedexekirin wek em bêjin navbera Dêrikê û Girkê Legê de yan Girkê Legê û Çelexe lê gundên derdora va bajara ew çûnûhatin ji ber Pêkanîna pêtiviyê jiyanê giring e û ew ji karîna milet meztir e ku karibin heftîkî nekaribin herine bajêr. Baş e yanî tedbîrên ku hatine standin, tedbîrên ku ji xelkê bi xwe, çi tedbîrên ku hatine standin em bêjin di malên xwe de dûr dûr in ji kombûna, tedbîrên ku xelk bi xwe standine yanî metirsiyek Di nava xelkê de çênebûye ku ev nexweşî roj bi roj belav dibe, hinekî di malê xwe de bimînin, hinekî tedbîran werbigirin. Bi rastî milet hinekî haş xwe dimînê di wî alî de ne wekû pêtivî. Yanî îro mak me nîşan pê kirî yanî ew rengên seyrana hinekî bi rengekî welê bi sivikayî jî bê lê ew kombûn. Bûn ye. Herwiha heger ezan hebin ew eza jî heta niha hê têne têne danîn. Ew jî heger bi rengek sivikî bê lê ew eza jî hê dibin. Ew rengê parastinê ku milet xwe biparêzê ji vê nexweşiya henê ne di astê bilind û baş de ye. Hê ew rengê çûnûhatinê heye, rengê silavê tevî ku Biryarên ji encûmenê derketîn her wiha biryarên ji cihê dî jî ku derketîn ev rengên henê ew heger em bêjin ew rêz û rewazên kurda yên ber wek û silavê wek ew hê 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 dibê yanî ev rengê henê ji ber rastî ter rewşê nexweşiyê li devera me xuya nebûne lê ew navendên ku karibin vê nexweşiyê zû derêxin ew xwe jî tune ne yanî heger hebin jî em em nizanin yanî ev nexweşî hebe jî ti navendên ku bêjin wila va nexweşî yanî kesek li Dêrikê yan Girkê Legê em hêvî dikin ku nebê lê ku heger hebin jî em em wê nizanin lê ev ev çûnûhatina ku em yanî ev qedexekirina çûnûhatinê. Yê sibe saet heftê êvarî dest pê bike heta heftê sibehê. Heger pêtiviyên sereke yê xelkê hebin karin ji heftê sibehê heta heftê êvarî pêk bînin. Lê heger yekcar ev çûnûhatin were qedexekirin bi rastî dibe yanî. Baş e Ehmed, yanî kerestên xweparastinê, kerestên paqijkirinê di nava bazaran de têne dîtin, nirxê wan çawa ne, giran bûne, giran nebûne? Bi rastî ew keresên xweparastinê yan yê paqijiyê ew jî bi kêmbûnî yanî li seydeliya me pirsî weke bêjin ev berdevkê ku têne bikaranîn ew berdevk tune ne li seydeliya. Her wiha ew spîrto ya ku pê dest tê şûştin an yek ku bi xwe re ew jî bi kêmbûnî peyda dibin. Nirxên wa nirxên hemû pêtiviya li Dêrikê giran in. Lê heger peyda bibin baş e lê peydakirinekî bi zehmetî ye ew jî bi rastî yanî. Baş e. Ehmed dawîn pirsyar bi rastî me dixwest Sebrî bi me re beşdar ba lê diyar e peywendî bi Sebrî re nehate girêdan. Li gor agahiyên te li Qamişlo Newroz çawa hate vejandin? Tevî ku ev pirs me dixwest arasteyî Sebrî bikin lê Sebrî bi peywendî bi me re hate birîn. Em dixwazin arasteyê te bikin li gorî agahiyên te Newroz li Qamişlo çawa hate vejandin? Bi rastî gor agahiyê ku dest meketîn vî derbarê henê de tu ciha de ne li Qamişlo ne li Dêrikê ne li Amûdê ne li hemû bajarên Kurdistana Sûriya ew Newroz bi rengekî kombûnî nehatiye birêvebirin ji ber biryar pê hatiye standin ji aliyê encûmenê û her wiha ji aliyê din yên ku xwe dibînin desthilatdar di deverê de ew biryar hatiye standin ku ew kombûnî newnin kirin. Gor agahiyê destmeketî di li ti ciha rengê kombûnê yan heger kom derkevin yan xelk bi welê bi tevayî lev kom bibin nehtine kirin ne li Dêrikê ne li Qamişlo. Gelek spas Ehmed Sofî nûçegihanê me ji Dêrikê. Gelek spas ji bo her sê nûçegihanên me, Dara Ebdo ji Hesekê, her wiha Sebrî Fexrî tevî ku peywendî hate birîn, lê Ehmed ji Dêrikê hin agahî dane me. Bi rastî em dixwazin xelk pabend bin bi rênimayan, pabend bin bi ferman û biryarên ku derdikevin, ji ber ku îro nexweşiya veyrosa korona êdî bûye nexweşiyeke dûr dirêj, bûye webaek li ser cîhanê, divê her mirovek xwe biparêze. Bi vî awayî em gihiştin dawiya bultena xwe, her şad û bextewar bin.